Ez ê ambulansekî bînim ser ekranên we. Ev ambulans ne ji bo mirovan e, ji bo heywanên bêxwedî û birîndar in. Şaredariya Êlihê yanî ya Batmanê ambulansekî amade kir, xiste xizmeta heywan û ajalan. Heywanên ku birîndar in yan jî bêxwedî ne, têne tedawîkirinê, kam berê xwe bidin vê xizmetê. Şaredariyên li herêmê bê navber dixebitin. Yek ji wan şaredariyan jî Şaredariya Êlihê ye ku ji bo heywanên bê xwedî jî ambulansek xist xizmetê. Ev ambulansa me belediye berê vê gasê çar meha ji me re anît ji bo ku nexweş heywanê me ku hatin em direk li wê derê îhtiyaca heywan mudahela wênakê bikin. Ji me re hat. Bi vê yekê wê heywanên li kolan û birîndar yekser bînin nexweşxaneya heywanan û tedawî bikin. Heywan hate vê derê, em li vê derê tedawiya wê dikin. Sê ro heftîkek gora nexweşiya wê nake degîş dibe. Sonra ku baş dibe em wê tekrar dera ku me jê anîtî. Em wênekê deyne dera ku me jê anîtî. Welatî jî ji sepanê memnûn in û kêfxweşiya xwe tînin zimên. Ew ambulansa heywana tabî tiştekî zaf xweş e yanî baş e. Heywan jî nihayetinde can e yanî. Yanî ew jî canek e. Ew jî em jî can ew jî can e. Xwedê wî jî dage me jî daye dinyayê. Hizmeteke zaf delal e. Ez teşekkür dikim belediyê re, Batman Belediyesi re. Belediye heywan ambulansî aniye. Însan ku der bide heywana dide însana jî, ku nede însana nade heywana jî. Di ambulansê de ji beşa taybet bigirin heya beşa lezgîn û cihazên bêhnê hemû tişt hene. Êlihê dikarin li elo 153 bigerin û bangê ambulansa heywanan bikin. Saeta şaredariya Êlihê xweş ku piştê Mûşê projeyeka bi vî rengî gelek baş çêbûye.